Diçim Berlînê, Siyamend Haco, Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê li gel min e. Kek Siyamend, bi xêr hatî, dixwazim destpêkê pirsa civîna Komîteya Destûra Sûriyê ji te bikim. Pederson îsrar dike ku di dawiya meha çaran de ew civîn were çêkirin di Encûmena Asayîşa Navdewletî got, Li Cinêfê divê çêbibe. Li gor nerîna te wê Rûsya razî bibe ku ew civîn careke din li Cinêfê bi rê ve biçe? Dem baş kekê Dilbixwîn. Em dizanin Peterson di rapora xwe yê heyvana ji bo Encûmena Ewlekarî anî ziman ku heta niha rû sebeb in ku piştî gera 80 yanî gera niha ya destûrê çênebûye. Ez bi rastî nizanim heta çiqasî wê rûs razî bin û heke razî jî bibin em dizanin Wê hemberî wê dawa tiştekî rûs bikin, wê Emêrkî yanî Neteweyê Yekbûyî jê re hazir bin em nizanin. Bas xuya dike Neteweyê Yekbûyî û Peterson rastî dixwazê berdewam berdewam bike û civîn çêbibin, gera niha çêbibe. Em dizanin gera talî ya 80 ez neşaş bim heyva pênca 22 a bû. Yanî bêje salek bêhtirî salekê civîn çênebûne û heke Neteweyê Yekbûyî biryara xwe, biryara 22 54 a cidî bigirê, gerek civîn bibin û gereke ser destûreke nû ji bo Sûrî werê guftûgokirin. Em meyzênin ka gera Peterson ji bo Şamê wê çawa bê, ez bawer dikim pêwîst e herê Rûsya ne herê Şamê ji ber biryar ne distê Rejîma Sûrî de ye. Em dizanin rejîma Sûrî naxwaze hazir bibe bi rastî. Heta niha ku hazir dibe dexta Rûsya bi alîkariya Rûs e hazir bû li Cinêf û ji bo destûreke nû guftûgo dikir. Bes ku Rûs nexwazin nabê ev ji ber lo jî gereke bi horiyan de pêxizin herê Moskow. Kek Siyamed tu bi xwe beşdarî civînên Cinêfê bûye û tu ji nêzik ve agahdar î. Te gelek dosya jî derbarê wê civînê de amade kirine, gelek civîn we çêkirine. Sebeb çi ye? Problem li ku derê ye? Çima ev heşt civînên Cinêfê çêbûne û ti encam jê derneketine? Ez bawer dikim me gelek caran ya ziman ketiye. Sebeba esasî ew e ku biryara 22 54 biryareke gelkî baş bû, bes di wextekî de ew biryar hate standin ku rejîma Sûrî lawaz bû. Zêdetir 75% erdê Sûrî ne di bin kontrola wê de bû, di bin kontrola rêkberiyê de bû. Loma jî di wî wextî de 2015 wexta biryar hate standin, Sûriya û Rûsya jî razî bûn ev biryara ha were standin. Biryar çi dibêje? Biryar dibêje divê hikûmeteke demkî were damezrandin, divê destûreke nû ji bo Sûrî were nivîsandin û divê hilbijartin çêbibe. Wextekî de Sûrî ev qebûl kir ku bi rastî gelekî lawaz bû. Îro ne pêwist e û ji sala 2019 ve Sûrî ne hazir e bi rastî li Cinêf guftûgo bike ji bo destûreke nû û ne hazir e pabend bê biryara 22 54. Bi horiya min de divê Neteweyê Yekbûyî bifikirê biryareke nû bistîne. Ji ber biryara 22 54 dibêje jî ev proses proseseke Sûrî ye. Çênabê destdirêjî bibe ji derve û em dibînin rojane destdirêjî Sûrî de dibe. Pirsa Sûrî nema pirseke Sûrî ye bi rastî divê welatê destdirêj Sûrî dikin ew lev bikin ew lev werin wek wek mînak bêjin rêkberî nikarê ti biryarê bistênê ku Tirk nerazî bin, rejîma Sûrî nikarê ti biryara bistênê ku Rûs nerazî bin yanî hikûmeta Îranî jî divê razî bibin. Ev welatê giring û Emêrkî jî yanî ew jî dewreke we heye, dewreke esasî di prosesa siyasî de gereke ev welatê ha bi rastî yanî Neteweyê Yekbûyî welat bicivênê û ne Sûriyê ku ti biryar ne distê wadê we bênê Cinêf û ev heşt ger ti biryar nehatine standin ji ber divê ev welatê destdirêjî kirine Sûriyê de roleke way esasî heye ew lev bikin wê ça prosesa siyasî berdewam bê û ew dextê li helîfê xwe di Sûrî de bikin ji bo serkeftî bê. Belê. Ev biryara hatiye standin. Aha. Kek Siyamen tiştekî din. Meselen te behsa wê yekê kir ku çiqas ji axa Sûriyê di bin kontrola hikûmetê de ye. Beşekî ji axa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Rêveberiya Xweser nûnerên wê di nava Komîteya Destûrê de tune ne. Eşkere jî gotine çi encam ji wê komîteyê derkevin rêveberî qebûl nake. Tu çawa dibînî beşdarnebûna rêveberiyê di Komîteya Destûrê de? Em zanin biryara Komîta Destûrê ew 150 endamî hatine tayînkirin ji ber nehatine hilbijartin rastî 50 ji we yê rêkberiyê, 50 yê civaka sivîl û 50 yê yê hikûmetê. Divê em Grûpa Astana biryar stand kî hazir bibe û Grûpa Astana Rûs, Tirk û Îran tê de ne. Loma jî yanî divabû razîbûna Tirka bê û Tirk nedixwestin nûnerê rêveberiyê hazir bibin. Yanî mewqifê Tirka zelal e ji rêveberiyê, zelal e ji PYD'ê û sebebeke esasî ew bû ne bes Yê yê rêveberiyê nikarîbûn hazir bin, Tirka heta endam ne Encûmena Niştîmanî hebûn, text kirin ku çênabin di di Lijna Destûrê de hazir bin, ji aliyê dî ve di di lista Civaka Sivîl de Kurdin hebûn, navê we di listê de bû, pêşniyara Neteweyê Yekbûyî bû, bi ser dexta Tirka ew nav hatine rakirin. Ji ber wilo jî heta niha rêveberî ne hazir e. Di behoriyan de Girîng e hemû aliyê roleke we li Sûrî heye gereke di Lijna Destûrê de hazir bin bes lîste hatiye danîn û ez bawer nakim yek kar bê biguherê. Em zanin zêdetirî sê sal e guftûgo ser hate kirin heta ev lîste hate danîn heta serlevkirin ve her sê aliyê min anîne ziman bes Mişkila esasî ew e keke dê bixwîne Lijna Destûrê tê. Ji ber heta niha ti danûstandin ser destûrekê nebûye bi rastî. Tevlû heşt gerçê bûne, ser xaleke tenê levhatin çênebûye û weke min got mişkila ew e ku ku biryara 2254 bêjê proseseke Sûrî ye. Divê Sûrî lev bikin û em zanin nîzam naxwaze Bi rastî hikûmeteke nû werê damezrandin nexwaze hilbijartin çêbibe û heta neteweyê yekbûyî ti rola wê nebe weke çavdêr bes hazir bibe 20 geredî jî çêbin ser xaleke destûrê wê lev nekin ev endamê lijna destûrê yê li Cinêv lev dibûn. Bêyî beşdarbûna Rêveberiya Xweser eger komîte were avakirin wê Yanî li ser erdê ti roleke wê ya cidî hebe? Ez yanî yek jê ez bawer nakim rastî li Cinêv ser destûreke nû lev bikim. Aha, okey. Ew jî problemek e. Ew jî problemeke mezin e. Ji xwe Pederson li ber aliyan digere. Yanî weke ku ji wan rica bike yanî werin hazir bin li hev bikin yanî ew jî weke ku bêhîvî mabe kak Siyamend. Peterson civîna talî de got, wisa di gera heşta de got, nema çê dê wisa berdewam bê, dê meşanîzmeke nû werê dîtin ji bo serkeftî bin ev danûstanê ya bes distê Peterson û netewê yekbûyî girtiye bi rastî yanî ji ber ev biryar biryareke meşanîzm şaş e û Peterson karê bes weke tanî ziman li ber wa bigerê hêvî yanî daxwaz bikê xwe xwe ricayî wa bikê ji bo werin Cinêv hazir bibin. Divê em zanibin ti roleke dî ya neteweyê yekbûyî nîne û ya Peterson nîne. Peterson bes wa daw dikê, cih ji wan re hazir dikê heta xalê werine guftûgokirin çênabê Yani tedexul bikê neteweyê yekbûyî û nûnerê neteweyê yekbûyî Peterson û ev mişkileke esasî ye bi rastî ji ber Sûrî karê deh sal e dî jî werê hazir bibê bes bêjê weke gelek ger yanî kêmayî çar ger çêbûn nîzamê nedixwe ser destûrê biaxivê ne ser xalê bingihînê destûrê biaxivê digot werin em ê behsa irhabê bikin tev Civînê Lijna Destûrê piştî Rûsa hinekî dext kir, hazir bûn bi rastî ser xalê bingehîn yê destûrê biaxivin, bes dîsa jî ne hazir bûn ku biryar werine standin. Gelekî spas Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ji Berlînê mîvan bûyî.